Pirtûk û kovarên beriya 1500 salan hatine çapkirin, her çiqas reng û rûpelên wan kevin bibe jî, lê nivîsên tê da cî digirin, her zindîne û bûyerên girîngên civakî û dîrokî radigihînin roja me ya îroyîn. Pirtûkên kevnên ku di navbera doh û îro de wek pirekê tê dîtin, li Stenbolê di pêşangeha sehaf û kitêban de hatin pêşandan. İyi alaka. Kadıköy müşterisi zaten çok iyi. Yani ben de zaten علاقەیەکە باشە مرۆڤان لەسەر پرتوکێن کەڤن هەیە بە تایبەت نیشتەجهێن ناوچە کە دوکوێ زێدەتر باڵەخوا ددن سەر بەرهەمین کەڤن دەدەستێ مەدە کۆڤا ڕۆژنامە و بەرهەمین دنێن کەڤنێن بەریا 1500 ساڵان هەیە و ئەم دخوازن گەنجێن وی زمانی ji bûyerên kevn û dîrokî haydar bin da ku pêşa roja xwe baş diyar bikin. bizler ona ulaştırınca hoşlarına gidiyor. İnşallah devam gelecektir. Ji ber pêşketina teknolojî, hejmara sehafkaran kêm bibe jî, eleqeya hin xandewanan sehafkarî nade ji bîr kirin. Seviyorum yani sahafları seviyorum. Ez ji kitêbên kevin pir hez dikim. Di dîrokê de gelek bûyerên balkêş û veşartî hene. Bi se van kitêban em hîn dibin ku zemanên berê çi tiştên ecêb rûdane. Yani felsefe de okuyorum, roman da okuyorum. Bi mebesta zêdetir civak balaxê bide serxandin û pirtûkên kevn, pêşangehên bivî awayî meh bi meh li navçeyên cudayên Stenbolê dê berdewam bike. Ercan Kurdistan 24 Stenbol